Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Roj Baş Kurdistan em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro balê dikişînin li ser mijarekî pir xweş, pir dewlemend ku bi hebûna sê ciwanên ji Rojavayê Kurdistanê, sê xwendekarên ji Peymangeha Bilind ya Hunerê ya Rojava bûne mêvanê Studiya Roj Baş Kurdistan. Em bi hev re bêguman destpêkê wan nas dikin, pê re pê re jî mijara xwe bi wan din parvekirin ku jiyana xwe di riya peymangehê de bi çi rê û resmî din destpêkirin û xebatên xwe çawa dane çêkirin û pêşeroja xwe di kwî derê de dibînin. Mêvanê me yekemîn ji beşê muzîkê ye Edhem Şêxmûs ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş bo te Hûn çawan rewşa we çi ye? Gelek spas. Gelekî spas dikin. Mêvana me duyemîn jî xwendekara beşê şano ye Dorbîn Topal. Ji bo we jî dibêjin roj baş. Roj baş. Hûn çawan rewşa we çi ye? Baş im spas. Gelekî spas dikin. Mêvanê me yê sêyemîn jî Ferîd Elî ye. Tu bi xwe jî xwendekarê beşê sînema ye. Ji bo we jî dibêjin roj baş. Roj baş ser çawan. Hûn çawa rewşa we çi ye? Spas dikim baş. Gelekî spas. Edhem em destpêkê ji we dest pê dikin. Sala we yekemîn ji ya xwendinê bi dawî bû. Beriya niha ji xwe me derbarê wê de berfireh xelekek ji bona wê çêkir. Lê hûn bi xwe nebûn mêvan wê çaxê. We bi xwe jî nerînê xwe û hestê xwe ji bona bi dawîkirina sala yekemîn we bi me re neda parvekirin. Sala yekemîn bi dawî bû, bi çi rê û rêbazî bû, bi hest û moralekî çawa bû, bi hezkirin û kêfxweşiyekî çawa bû? Ji xwe di serî de roj baş bo hemî temaşevanên Stêrk TV. Ji xwe ez wekî xwendekarî beşê muzîkê Peymangeha Bilind a Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê me salek bi dawî kir. Rastî salekî têr û tijî bû em karim bêjin. Zehmetî hebûn, kêfxweşî hebû, pirsgirêk derdiketin. Dibe neke dema yek derbasî çiyekî zanistê dibe, kêmaniyên însan bi giştî derdikevin derbarê muzîkê de. Ji xwe beriya nam karê muzîkê jî kiribû. Yanî beriya peymangehê dikarî bêjî bi heft sala ji 2018 heta 2023 jî di nava kar û xebatê muzîkê de me kar dikir û ta roja îro jî. Bêguman piştî derbasî peymangehê bûn bi riya zanistê, bi riya her tiştî girêdayî muzîkê, çi branşê girêdayî muzîkê hebin bi awayekî berfireh em derbasî wan beşa bûn, derbasî kûrahiya wa zanistê bûn. Ji bo me rastî jî cihekî kêfxweşiyê bû jî û her wiha jî cihekî zehmetî jî bû. Yanî bêguman piştî ewqas sal tu nû zanistekê bibîne û beriya wa sala jî tu di nava kar û xebatê muzîkê de bû te ew zanist tiştekî jî nas nedikir yan jî em bêjin te kûrahiya muzîkê nas nekir cihê kêmaniyê bû. Ji ber yekê jî em piştî derbasî vî cihî bûn rastî jî di her aliyê muzîkê de pêşketin derketin pêş. Ji xwe hîn du sal li pêşiya me ne û gotin heye jî sê sal hîn li pêşiya me ne. Em wekî çar sala em di peymangehê de cihê xwe bigirin. Di her awayê muzîkê de me pêşketin dîtin. Çi di aliyê rîtimê de be, di aliyê zanista muzîkê de be, di aliyê dîroka muzîkê de be, muzîkên klasîk me guhdar dikirin. Dengbêjî, çîroka dengbêjiya çi ye? Bi şêwazekî giştî me di aliyê muzîkê de karibêjin me wane dibirin. Zehmetî hebûn. Ne got hebûn. Lê gelek awa zehmetiya jî tişta got hişt kêfxweşî bi me re çêbibe naskirina me bû. Naskirina me ji muzîkê re, ji wê waneya ku îr mesela îro me dersekê bibin dema me nas dikir cihê kêfxweşiyê bû. Piştî ewqas sal yek nû tiştekî nû nas bike rastî jî cihê kêfxweşiyê bû. Me bi hejmarekî 25 kesa dest pê kir. Wekî bir beşê muzîkê taybet. Hin zehmetî derbas bûn, hin kêmanî derbas bûn. Herî dawî em 23 kes tenê man. Ji xwe heta roja îro jî em 23 kes in. Rastî jî yek reh, yek hevaltî bi hev re çêkirina wilo hin carna berhem ne biçûçê wek vîdeoyatna li ser malperên peymangehê em didin belavkirin. Yanî her û her karê xebatê muzîkê em berdewam dikin. Em dixwazin hunerekî nû li Rojava bidin pêşxistin. Bi taybet wekî orkestra Rojava. Bi navê orkestrakî Kurdî em bidin pêşxistin. Armanca beşê menî muzîkê ji yek ji wana ew e. Me amûrên nû nas kirin. Yani berê min li rîtimê dixist, piştî ku ez derbasî beşê muzîkê bûm, an ez amûra çêlo dixînim. Ji bo min tiştekî nû bû. Zehmetî hebûn negona. Ema. Rixmî waqa zehmetiyê her waneyekê, her dersekê, her çi amûrek neh be, çi dersekî nû be lê cihê kêfxweşiyê bû. Belê. Em werin cim we jî Dorbîn xwendekara beşê şano ye. Beşê şano çawa bû? Di nava salekê de hûn fêrî çi bûn? Çi qoyse zehmetî, çi qoyse tecrûbeyên nû we tê re derbas kirin em wê jî nas bikin. Bi xwe piştî ku hevxwe sal tunebûn li ser hunerê çêbûye. Yanî bi taybet di civaka me yê Rojava de dema ku huner ne bi awayekî baş dihat pêşkêşkirin. Peymangeh piştî vebî yanî piştî ku em derbasî peymangehê bîn me nas kir ku huner cîhanek e yanî huner ne tenê stran in, ne tenê şanoyê, ne tenê tu tiştekî pêşkêş bike. Huner cîhanek e ku naskirina hunerê ji yanî zanisteke pir mezin e, zanisteke berfireh e, zanisteke ku dikare di rêya wê re xwe nas bike. Huner yanî di jiyanê de gelekî girîng e. Di jiyana her mirovekî de huner heye. Mirov dikare wê hunerê bi rêyên xwe yên taybet yanî pêşkêş bike, mezin bike. Lê ema min beşê şano pêş yanî hilbijart ji ber ku hezkirina min î zêde ji şano re hebî. Wek yanî sala yekem yê beşê şano me hewl da ku em şano ji awayê pratîkî û teorî nas bikin. Beşê şano sala yekê me dabeşî du beşan kir. Dema beşê teorî jî me gelek ders dibirin, me gelek tişt dibirin. Zaten yanî wê tişta gelekî bi me bû alîkar ku em her herin şano nas bikin, ku em xwe jî nas bikin, ku gelek me zehmetî kişandin. Destpêkê me nas kiribû tenê şano ser dikê were pêşkêşkirin û xelas qedî. Lê Lê me bi demê re nas kir ku di vê serê de şen û zehmetiyekî mezin e. Mirov ku bi yanî wê berdewam bike wê rastî gelek zehmetiyan bê, helbet wê tê de pispor jî bibe. Yanî dema ku em derbasî beşê pratîkî jî dibûn zor û zehmetiyên gelekî mezin me dikişandin lê piştî ku Piştî wê zor û zehmetî re, piştî ku me encam didîtin, em bi kêfxweşiyê dihesînî. Me hemû zor û zehmetî ji bîr dikirin. Me bi wê encamê kêfxweşî didît. Yanî me kêfxweşî belav dikir. Me ji wê zor û zehmetiyê kêfxweşî didît. Yanî me hewl dida her tim em xwe biwestînin bi şano re, her tim xwe bi wê zanistê ku em dibin re biwestînin. Ji bo ku di encamê de em bi awayekî kêfxweşî û serbilindî derkevin. Helbet şano jî karekî komî ye. Yanî em 15 kes bûn destpêkê em ketinî peymangehê beşê şano. Lê piştî zor û zehmetiyan di duyan di du jê derketin em 13 kes bûn. Vê 13 kesna yanî bi demê re Rihekî hevaltî ku hezkirin û kêfxweşî û yekdestî di navber me de çêbû ku em 13 kes bûn kesek. Me hewl da yanî şano jî her helbet ji komek kes pêk tê lê divê ku ev kes bi destek bin, yek dest bin, yek hezkirin bin, yek fikir bin. Dema ku me hewl da em şanoyan pêşkêş bikin, em şanoyan çêbikin, em şano nas bikin, me bi hev re kom çêdikirin, me bi hev re Zanist nas dikir. Helbet em gelekî rastî zehmetiyan hatin û yanî ev zehmetî jî yanî hîn berdewam in. Lê ger em rastî zehmetiyan netin helbet em tiştî fêr jî nabin. Û zaten em mamosteyên me jî gej aliyên pispor bûn. Mamosteyên me yên ku ji di beşê şano de pispor hatin Bi me re bûn alîkar. Helbet em spasiya wê mamostayan jî dikin. Û em hewl didin ku huner bi hezkirinê çêdibe. Hezkirinek te jê re hebe tu dikarê tevlî hunerê bibe, tu dikarê bi hezkirinê wê zor û zehmetîna hemû diçin. Ji ber vê hezkirinê me bû alîkarî bi me re ku em ew zor û zehmetiyan ji bîr bikin ku em bibin. Yanî em li hember zor û zehmetiyan re bin, em bibin alîgerekê ku em wê hunerê pêş bixin. Ku hunerê ev qas sal hatiye tunekirin, em ji nû ve wê şikestinê sererast bikin. Em ji nû ve hunereke kurdî ku koka wê kurdî bê em ji nû ve derbixin. Peymangeh ji sê beşan pêk tê, helbet beşê muzîkê ku hewl daye ku hemû muzîkên cîhanê nas bike lê muzîkê kurdî pêş bixe. Beşê sînema jî yê ku hewl daye hemû sînemaya cîhanê nas bike û tê de kar bike lê ew sînemaya kurdî pêş bixe. Ji ber ku em di roja me ya îro de bibînin ku hunera kurdî bi taybet li Rojavayê Kurdistanê biçekî pêş de pişt de çûye. Ji ber vê em her tim hewl didin ku beşên kurdî, hunera kurdî di nav civakê de pêş bixin. Ji ber ku civak bi hunerê temam dibe. Civak bi hunerê yanî bi hezkirina hunerê dikare bibe destek, dikare bibe fikrek, dikare bi hunerê xwe azad bike. Wekî ku şano neynika civakê ye, em dikarin bibêjin ku em hewl didin fêr bibin ku pirsgirêkên civakê bi rêya şano derbixin. Ku em pirsgirêkên hemû civakê nas bikin û piştre bi rêya şano pêşkêş bikin ku civak jî xwe nas bike, pirsgirêkên xwe nas bike, çareseriya pirsgirêkên xwe di rêya hunerê re nas bike. Baştirî ku çareseriya pirsgirêkên xwe di rêyên din re nas dike. Yanî em hat em gihîştine encamekê ku roja îro de huner dibe rêya herî rast ku tu pirsgirêkên xwe çareser bikî. Di nav peymangehê de yanî tiştê herî xweş ku em her tim bi hev re bûn. Em gelek hevalên hev, her sê beş jî em her tim destek bûn. Me alîkariya hev dikir yanî ev tiştê herî xweş bû di peymangehê de. Dema ku em dibin yek, dema ku xwarin, kar, xebat, xwendinê me hemû bi hev re bê, mirov hez dike ku kar bike, mirov hez dike ku dest bi tiştên nû bike, tiştên nû biafirîne. Li hember hunerê jî me dersên din jî dibirin, dersên mîna yên fikrî, yên rejîma heqîqetê û dersên demokratî. Bi vê re Me nas kir ku yê ku yê dixwaze fêrî hunerê bibe, divê ku fêrî pirsgirêkên civakê, tiştên civakê, hemû tiştên ku dîrokê de bûne, divê ku dîroka xwe nas bike, hebûna xwe nas bike, pêşeroja xwe nas bike, piştre dest bi hunerê bike. Li ser vê rêyê bizanibe ku çawa wê hunerê derbixe, çawa hunerê xwe derbixe. Ez dibim yanî şanseke gelekî mezin bû ji min re ku ez bûm xwendekarê peymangehê bilind yê sala yekem û ez bi hêvî me xwendekarên salan bê werin bi rastî hezkirineke wan ji hunerê re hebe û hezkirina wan ji civaka wan re hebe ku hez bikin civaka xwe pêş bixin werin tev li peymangehê bibin ku ev huner her û her pêş bikeve. Civak jî bi we re pêş bike. Belê. Ferîde Marin cuma ez ê bipirsim. Xwendina beşê sînema ne hiqoysî yesan ez bawer dikim. Ne hiqoysî sehl tê wekî ku dibêjin. Taybet mesela ez bêjim sînema tiştekî cîhanî ye. Yê ku xebatê sînema dike ji kesayetên herî pispor in. Ez bawer dikim. Xwendina wê mînak bi te zehmet bû, ne zehmet bû di sala xwe yekemîn de hezkirina te bû ku tu bi Beşdarî beşê sînema bibe an çawa bû? Rast e. Zehmetiyê xwe her hene. Yanî dema ku hezkirina te jêr hebe ew zehmetî hanê hêsan dibin ji te re. Berî ku were te beşdarî peymangeha bilind bibim ez herim beşê sînemayê bixwînim min li Zanîngeha Rojava beşê zanistê siyasî dixwend. Min dît ku peymangeha bilind vebû û beşê sînemayê heyî. Tam cî de yanî me beşê xwe sekinan rawestan û ez beşdarî peymangeha bilind bûm ji bona beşê sînemayê bi taybet bixwînim. Hezkirinek pir mezin hebû û helbet wê hezkirin hebe çima tevî wa zehmetiya tevî wa zor zehmetiya te jî anî ser ziman te got sînema yanî beşekî cîhanî yan jî hunerekî cîhanî ye pir zehmet e. Dema ku ew zehme got yanî hezkirin hebe ew zehmetiyana hêsan dibin. Em hevalê hevdû li wê derê yanî lêkolînê me nî ser sînema hezkirina me ser sînema ew hemî zor û zehmetiyê ku dihatin pêşiya me hemî hêsan dibûn. Hêsan derbas bûn şêweyekî. xweş derbas dibû. Sekna me li kêleka hevdû ew kesên pispor jî hebûn bi me re bûn. Çend hevalê me berê karê sînemayê dikirin bi me re bûn. Ew jî dihiştin ku ew zor zehmetiye werin pêşiya me hêsan derbas bibin. Yanî çend hevalê me hebûn xwedî tecrûbeyê bûn yanî li komîna film a Rojava de kar dikirin. Çend tecrûbeyê wanakî hebûn di du du filma de heval birakê min du filmê duwa filma de kar kiribûn. Hebûna wanakê bi me re hişt yanî ew zehmetî ku werin pêşiya me hêsan dikirin. Yanî alîkarî bi me re dikirin. Tiştekî xweş bû. Te jî got te got nû kesin pir pispor in. Rast e tiştekî pispor e. Çima ji ber ku sînema zehmettirîn kar di cîhanê de dikare bi rû bêje. Yanî ew derhîner dema ku derhînertiya filmekî dike di jiyanekî derhînertiya jiyanekî rasteqînî dike. Ji xwe sînemaya me a rojava sînema sêyemîn e, şoreşgerî ye, a realîst e, a rasteqînî ye, nêzî jiyanî yanî. Divê tu yanî dema ku derhînertiya filmekî taybet li rojava dikî di warê felsefî de, civaknasî de Civaka demokratîk ji xwe yanî sê fikir li Rojava hene, sê taybetmendî hene. Gerek ev hersî di filmê te de hebin. Heyanî ku dikaribe derhînertiya yenekê li Rojava bike. Yek jê tundî li ekolojiyayê nebe ya dîtir tundiyê li netewekî dîtir neke ya dîtir tundiyê li jinê neke. Tu civakê neherdîn ser tundiya van nakê, va hersî taybetmendiya. Ê dema ku hersî dixe filmekî de ku tu civaka xwe ser vî esasî pêş bixîne, rastî jî pir zehmet e. Derhînerekî pir pispor jê re lazim e. Xwe di warê felsefî de pêş xistibe, xwe di warê civaknasî de pêş xistibe, di warê exlaqî de gelek warên felsefî û jiyanî gerek xwe pêş xistibe ji bona yanî filmekî çêdike pê civakê ku rake. Yanî civakek em bêjin ku ji sedê salan de hatî bêmafkirin, hatî pişaftin ji dîroka xwe, ji hunera xwe, ji çanda xwe, ji zimanê xwe hatî dûrxistin, tu mecbûr e yanî dema ku tu filmekî çêke ew yanî pir zehmet e ku tu ji civakekê re pêşkêş bike ku bi sedê salan hatî pişaftin. Pir nav pir zor û zehmetiya derbas bûye. Fe yanî em bêjin ser êşandinek pir mezin jê lazim e heyanî ku tu alîkariya vê civakê bike. Ji xwe yanî çawa ji te re bêjim sînemaya Rojava bi taybet derhînerê li vê derê yanî pispor in. Yanî çend nava bêjim meselen heval Noman, Noman Yekît ji Bakurê Kurdistanê Kurd e, sînemayê xwendiye. Yilmaz heye, ew jî ji Rojavayê li Okranya derhînertî xwendiye. Û her wekî dîtir derhînerên hene, sînarîstên hene, yanî pispor in. Niha jî li peymangehê ew pê radibin, ew dersê me didin me, waneyên me didin me. Fe hebûna wan jî li kêleka me, yanî hêle ew ku zehmetiya wan pêşiya me hêsan bibin. Fe gelek hêman hene, gelek tişt hene û peymangehê gelek derfet danime ku ew zehmetiyê werin pêşiya me hêsan bibin. Dîsa jî dibêjim xwendina sînema û karê sînema ne hêsan e. Rastî jî tê tişna dema ku derhînertiya wê fîlmî bike, tê tişna tevlî wê fîlmî bike, sembolîk in yan jî metafor in ku sembola civaka te dide. Sembola tiştekî pîroz dike di civaka te de metaforeke tu di riya wan re tu û peyamekê digihînî civaka xwe ser pirsgirêkên civakî ku werin çareserkirin û her wekî dîtir yanî vî şêwazê hanê. Kam biçin li dosya xwe temaşe bikin, dubare vedigerin bêguman di pêşerojê de xewn û xeyalê we jî nas dikin. Bînerê me dosya me çîrokê zaroka amade ye em lê temaşe dikin, dubare li we vedigerin. Temaşevan û xoşewîst û hêja û delal û. Dîsa em ê katekê û demekê xweş bi hevdu re derbas kin, bi dosya çîrok û bi serpêhatiyek din yek nû û em hêvîdar in em demek xweş û sûdekê baş em jê bigirin. Îro çîroka me çi ye? Dibêjin camêrna li ereba xwe, li seyara xwe siwar bûn û ji xwe digerin li vî alî li vî alî em ê herin ku em ê biçin ku bêguman cê go dar lê bin, cê go xweşî lê bê, cê go av lê bê mirov berê xwe didê. Berê xwe dan daristanekê û çûn li wê derê gumêşeva xwe li vir biqedîn. Lê ew çi wan çi dî çi li pêşiya xwe dîtin li wê daristanê? Dibê ew daristana han gelek meymûn, gelek qird li wir pir bûn, xuyayê cîh û warê wan bû. Belengaza çilo go çûn ketin nav kulmoza meymûna. Ka bê ji cûreyê gorêla bûn, bê ka ji cûreyê şîta bûn, bê şampazî bûn, bê çi bûn. Rebena xwe li seyara wan fitilandin û çûn û hatin dora wê ah wilo bûn. Ew seyara ma di nav xefka wan qirtka de. Rebena ketin tirsekê de, ew jî li camê wê dixin, li deriyê wê dixînin, dixwazin însan tê de ne, mirov tê de ne. Dixwazin wan jê derxînin, bi xezeb dirênê û cawlo li dorayê fitilîn û kirin ji xwe re nema destê xwe jê berdan. Rabûn wan çi kir, telefon vekirin ji kê rê? Ji kesê ku berpirsyar in bi wan re bûn, telefonê wan, mobaylê wan bi wan re bûn, got werin bi me ve bi Xwedê em ketine xefka meymûna de. Rabûn wan jî ji wan got, got netirsin, netirsin, em zanin ev daristana han, em zanin bê çawa di rû tê, lê netirsin em ê niha bi wev bên. Ew jî dilê wan rehet bû, tirsa wan nema, got niha wê ew berpirsyanana bi me re bên, wê me xelas kin. Lê di vir de çi heye temaşevanê xweşewîst? Di vir de ew qirtkana ew ê ku ew otomobîla han, ew seyara han kontrol kirin û feqîra ku bera ji me re be. Ka wê çi fêdê jê bikin? Wan di xwe di nefsa xwe de digot me ev tiştê han qezenc kir ma ji me re. Lê gelo wê ti fêdê ji wê trimbêlê bikin, wê ji wê seyarê bikin? Ti fêdê jê nakin ji ber ku ew nizanin, bêhiş in nizanin. Di vir de penda wê çi ye? Ibreta vê çîrokê ne şert e û ne merc e û ne derûrak e ku kesin hebin, cemaetin hebin, desthilatdarin hebin ku tiştekî kontrol bikin, têxin bin destê xwe de. Baba newlo yê. Mesele ku tu karibe tu rêberiya wê bike, Tu karibî wê bigihînê weke dibêjê tiştê tu dixwazî ya tu nikaribi. Heger tu karibi gelekî baş e ya ku kes nikaribe ku meselê kontrol bike û wek mesela wan meymûna yê tiştek nagihê wan ji te'ba wan pê ve û wê ana berpirsiyan bên berrawandin wê dûrî wê seherê bikevin tu fêde nekirin erê kontrol kirin bes nikaribûn bi rê ve bibin. Pirsgirêk ev e, mesele ev e, kontrolkirin û seyterekirin ne her tişt e. A herî pêwîst, a herî girîng ew ku mirov karibe tişt ket bin destê mirov de, mirov karibe rêveberiya wê bike û mirov karibe îdara wê bike ya na şixulê mirov ya şixulê van kesê wilo wek şixulê wan meymûna ye. Em hêvîdar in ku sûd jê girt û em nekevin xefkê wilo û heya carek din em hevdû bibînin, hûn bimîn di xweşiyê de û demê we xweş bin û gelkî gelkî bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan, em mijara xwe bi mêvanê xwe re berdewam dikin. Edhem em wê ji te bipirsin. Te bi xwe anî ser ziman ji 2018 di beşê muzîkê de xebat dike, di çand û hunerê de, di beşê govendê de. Gelekê cara jî tu bûyî mêvanê bernameya me. Li ser ritimê jî hem te ew kiriye, hem di govendê de, hem di mijarên wekî dîtir de me pirê caran di şahiya, di Newroza, di salvegera de me te dîtiye. Guhertin bêguman wê bi te re çêbû. bûbe piştî ku em bêjin hiqoyî sedsal tu derbasî beşekî yan jî cihekî pispor bûye ku tu bixwîne wekî Peymangeha Bilind ya Hunerê ya Rojava. Di wî milî de dixwazim wê nas bikim çi guhertin û veguhertin bi te re çêbûn di riya pratîk ku li ser rûyê erdê tu fêr bû û di nava kurt û kêmasiyan re çi qeysî hebin nebin tu derdiket ser dikê te ew pêşkêş dikir ew ya rast bû ji bo te yan ku tu beşdarî peymangehê bû bi rengekî pispor mamosteyên pispor te fêr kirin û îhtîmal heye di pêşerojê de asta te her û her jî bêtir bi pêş bikeve û bilindtir jî bibe. Niha ku dibe behsa yanî ji 2018 heta roja îro di nav kar û xebatê çandê de em kar dikin. Ji xwe destpêkê ez tevlî kar û xebatê govendê bûm. Dema tu derbasî beşê govendê jê dibe, ritim tişta herî esasî ye. Ji ber tu ritimê negire, tu ji govendê jî tu nikare govend bigire. Yani tu her û her tê tiştekî neşaz bi di nav wan de. Wek tiştekî tu xera bike. Ji 2018 heta 2023 ji xwe di nava xebatê çandê de bûm. Hem muzîk û hem şano jî vê dawiyê ez beşdar bûm. Rastî jî got bi mesela peymangehê yani piştî ku ez derbasî peymangehê bûm ew heft salê min di nava kar û xebatê çandê de ne tiştek bû. Yani min ritimê dixist rast e di nav beşê muzîkê de ez bi komê muzîkê re dadiketim ê komê çandê re wekî endamê ritimê min nedistrand jî. Yani aliyê deng de qe min xwe li pêş nexistibû. Yani ew qa heft sal şeş sal yani min li ritimê dixist piştî ez derbasî wir bûm min tiştek nema zanî. Piştî ku nota hat pêşiya min nema tiştek zanî. Zehmet bû. Lê piştî ku min nas kir ana her tişt hêsan bûye. Xweş bûye. Ji xwe ana di aliyê deng de jî ez kar dikim. Wekî koro, ne solîst, koro. Ew jî tiştekî pir baş e ji bo min. Lê ana tiştê herî baş ji bo min di vê peymangehê de ku hişt ez wa zehmetiya hinekî derbas kim, xwendina nota bû, naskirina nota bû û zanista muzîkê bû. Van tişta hişt ku ez di nava riya muzîkê de, di nava riya hunerê de, hunerekî ku girêdayî kurdayetiyê û hem jî ne tenê kurdayetî, naskirina her muzîkên cîhanî. Ji ber ana em li wê de jî pir cara li muzîkên klasîk jî guhdar dikin. Tiştekî esasî ye em mecbûr in guhdar bikin. Ji ber biriya wan muzîka jî guhê te digihê asta paqijkirinekê ji wa tiştê te nî berê. Dûrî wê muzîka û teqlîd bikeve yan jî em bêjin tiştê ku her tişt teqlîd bû Yek dûrî wan keve, em derbasî reseniyekê bibin, em derbasî kurdayetiyekê bibin, em muzîkê ji her alî ve nas bikin, her alî cureyê nave. Zanista wê çawa ye, çawa tê çêkirin. Ji xwe ana di vê salê pêşiya me de ji xwe em ê derbasî branşna bibin çêkirina muzîkekê. Ew muzîk çi dixwaze, çi hestê dixwaze, di kîja kêlê de hestê wê were guhertin. Ji xwe ev jî hîn di demê pêş de li pêşiya min e. Me di vê sala yekê jî hin tişt birin ema bi kêmanî me birin. Lê tenê di demê pêş de wê ew yanî kurtayebûna na wê berfirehtir bibe. Rast e yanî ew qa yanî hem şahî, hem Newroz, hem salveger, hem bi komare pir car ez beşdar bûm. Ema rastî jî piştî derbasbûna peymangehê carek de ez dibêjim. Me her tişt nû nas kir. Nas kir muzîk, rastî muzîk çi ye? Bêguman kesê ku bixwaze bijî ji xwe dûrî wan kêmaniya bikeve. Muzîkê her tiştê muzîkê nas bike, hem zanistayê na. Ji xwe tu zanista muzîkê jî nas neke, bêguman tu nikar muzîkê jî sererast bike, hem jî tu muzîkê xweş bide naskirin wê muzîka hene. Kesê li te guhdar bike bizanibe te tu çi dike. Hem deng be hem tu li amûrekê bixîne hem jî çi tu notakê bi kar bîne li ser wê amûra xwe. Her tişt bi riya zanistê ye. Ê zanist dihêle tu di riya muzîkê de ewqa berfirehiyayê nas bike. Hem zanist hem dengbêjên berê. Bi riya wa dengbêja jî tu nas dike. Ji ber di demê berê de amûr jî tune bû. Bi riya dengê xwe dengê wana amûra wan bû. Belê, dengê xwe awaz dikirin. Erê rast e. Yanî dengê wana ji bo wana amûrekî ku her tim bi kar tanî. Çawa derkevin ji jor de dakevin, jinka dengê xwe wekî nebirena bixênê de, wek awazekî bixênê û di cîna de bi kêfxweşî. Di cîna de wekî bêdengiyê li cem te çêdike. Di cîna de kêfxweşiyê li cem te çêdike. Di cîna de biriya wê dengbêjî çîrokek ji te re dide naskirin ema divê tu baş guhdar bike. Her kes nikare dengbêjiyê jî bide şîrovekirin. Biriya van hemî tiştan û naskirina van rastî jî mozîk bi gotinekê tenê ez dikarim bêjim derbirîna hestê mirovan e. Biriya wêna dikare her hestê mirovan bide naskirin. Çîrok û azarê ku hatine serê civakê tu bide derxîne û bide naskirin û tu civaka xwe biriya wê muzîkê û biriya wê hunerê û wê çandê derxîne pêş ev çandek kurdî ye, muzîka wê ev e, amûrê ev in, dengê wê ev e, dengbêjiya ev yani di her cûre awayê nade ku tu muzîkê bide naskirin ev cûre muzîka kurdî ye. Ji ber di demê berê de ev yeka hanê pir kêm bû. Her tim dihat teqlîdkirin. Belê. Em werin cim we dor bîn ez wê bipirsim. Niha beşê şano ji beşên ku di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de pir li pêş ket. Beriya wê hebû. Çend kesayet hebûn mînak Bavê Teyar ji kesayetên ku ji kevintirîn û di dema herî zehmet dema rejîmê de ew şano dida pêşkêşkirin, amade dikir. Wî bi tena serê xwe ez bawer dikim. Ew belkî di sê kesên li derdora xwe ew dikirin. Wisa tiştekî şano xweş, komîdî ji bona gel dida pêşkêşkirin û di nava Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de bi avakirina navendên taybet yê çand û hunerê û yê şano û her wekî dîtir bêtir ev beşê hanê bi pêş ketiye û niha jî peymangeh taybet ji bona wê jî hatiye vekirin ku beşekî sereke di peymangehê de ye. Ez dixwazim wê bipirsim, tu wekî kesayet çi xwesî hezkirina te destpêkê ji şano re hebû? Te beriya wê şano dikir an tenê wisa di dema avakirina peymangehê de derbasî nava xebatên yên şano bû û pê re pê re jî heger ku beriya wê hebe mînak çi xweyse ferq û cudahî di kesayeta te û di xebatê te yê şano beriya derbasbûna peymangehê û piştî derbasbûna wê çêbû? Destpêkê yanî ji destpêkê şano yanî di rojava derketî de ji ber tunebûna wê jî qedexekirina wê şano tenê di Newroza de dihat pêşkêşkirin û ew jî bi dizî bû yanî tenê di şahiyên civakî de dihat pêşkêşkirin ew jî bi awayekî ne azad dihat pêşkêşkirin. Mînak wê kesayetên şanoger yên bi nav û deng wê kare wê kare dikirin. Bi xwe ez wek kesayet beriya ez bêm peymangehê bi sê sal in ez tevlî şano bûm. Yanî min min hestên cuda di şano de hîs kirin. Min hîs kir ku dema ku ez di dema ku ez di şano de bim, dema ku ez şanoyekî pêşkêş bikim ez bi azayê diyekî dihesim. Yanî ez tenê dikarim hestên xwe bi rêya şano derbirîn bikim, bi rêya şano derxim. Ji ber ku ez yanî min hîs kir ku şano ne tenê hestên min yanî derdixe, hestên min û kesên ku pirsgirêkên wan pirsgirêkên min û wan mîna hev bin yan jî pirsgirêkê komekê derdixe. Ji ber vê min şano hez kir, hezkirinek min mezin ji şano re çêbû. Lê sê sal Min şano dikir biriya hem ez derbasî peymangehê bibim. Sê sal ne bi qasî nîv salê li peymangehê bû. Yanî peymangehê gelek tişt li hizrê min zêde kir, gelek tişt zêde kirin ku ez nas bikim şano ne tenê ev tişt e. Şano ne tenê lîstikvan e, şano ne tenê ku tu tiştekî pêşkêş bikî û tu ser sehnê dakevî û qedî yanî şano jiyan e. Yanî şano bi xwe şano tu jiyana heyî derdixe ser dikê bi awayekî hunerî pêşkêş dike. Şano yanî ez gelek pêşketin bi min re çêbû û min nas kir ku wê sê salina yanî bi demê re yanî bi sê salê dibinî peymangehê re wê pêş kevin yanî wê sê salina mîna nîv sal li peymangehê bû. Helbet ez nikarim bêm wan alîkariya min nekir yanî ger ji destpêkê de ez neketime şano dibe ku ez niha jî ne li peymangeha bilind bama. Ew sê salina jî bi min re bûn alîkar yanî beriya ez bêm peymangehê. Lê peymangehê her û her bi min re bû alîkar ji ber ku mamosteyên me bi awayekî pispor bûn, bi awayekî akademî me dersên xwe dibirin. Bi awayekî rojane me ew şan û pêş pêş dixist bi awayekî yanî her dem her dem em di nava wê zanistê de bûn. Helbet gelek branşên me hebûn lê. Yê herî zêde di rêya şano de bi me re dibe alîkar, naskirina dîroka şano yê kevnar û hunera lîstikvaniyê. Ji ber vê mamosteyên vê branşana bi awayekî gelek pispor bûn yanî şano xwendibûn. Ji ber vê yanî hewl dan ku gelekî bi me re bibin alîkar. Beriya ku ez derbasî peymangehê bibim min digot her mirov dikare bibe şanoger. Her mirov dikare derkeve ser sehnê û şanoyê pêşkêş bike û dakeve û yanî ew bibe şanoger. Lê piştî ku ez derbasî peymangehê bûm min hîs kir ku ne ne her kes dikare bibe şanoger. Yanî em hin kesên hene em ji wan re dibin hûn şanoger in jî lê dîsa negihîştine wê astê şano naskirina şano yan jî bikaranîna şano yê herî rast. Yanî min nas kir ku ger tu şanokê pêşkêş bike yan jî şano kar bike divê tu zanista şano nas bike. Divê ku tu şano baş bixwînê, şano nas bike, her tiştî nas bike. Helbet ji ber ku şano hemû hemû huneran dike nav xwe mînak muzîk, Yanî wêneyên dîtibarî, ronahî û her tiştî digire nav xwe. Yanî şen û em dikarin bêjin bavê hunerê ye. Ji ber ku hemû huneran digirên dest xwe, hemû huneran pêşkêş dike. Yanî û helbet bi hemû huneran temam jî dibe. Yanî ger şanoyek bê muzîk be ne tam tê pêşkêşkirin yan jî bê ronahî be ne tam tê pêşkêşkirin. Lê em dikarin ku şano komkirina hemû huneran e. Ji ber vê hezkirineke zêde ji şano re ji bo min çêbû. Erê yanî em dikarin bêjin ku bi rêya şano tu dikarî hunerên din jî nas bikî. Niha ji bo branşên me bi taybet em sînema jî dibin, muzîk jî dibin, hemû tiştî dibin. Ji ber ku naskirinek me li ser vê tiştine hebe em dikarin şano baştir nas bikin. Şano bi awayekî baştir pêşkêş bikin. Helbet ez dikarim bêjim yanî tu tiştekî zanistekî bi awayekî akademî bibe wê gelekî yanî alîkariya te bike ji ku tu tenê vê tiştî yanî li derveyî peymangeh yan jî ji derveyî xwendinê pêşkêş bikî. Yanî xwendin jî dibe alîkariyekî herî mezin ji bo te. Belê niha ez bawer dikim di du şano Li hatin lidarxistin ji bona salvegera şoreşa 19 Tîrmehê bû. Tu bi xwe jî peşdarî wê bûye. Guhertin bi te re hebû gelo dema te derket piştî salekê ji xwendinê te derket ser mesreh û te ew şanoya xwe da pêşkêşkirin. Guhertin hebû her wiha pê re pê re jî heger tinek tişt ji bona wê şanoya hanê ber bide parvekirin. Bi xwe ev di şanona min yanî beriya Vê carê me pêşkêş kirî û min di çeper de lîstibû lê di tîrêj de min qet nelîstibû. Ji bo çeper yanî çawa ez bêjim yanî hez min dixwest ku ez gelek guhertina di xwe de çêkim piştî ji peymangehê yanî sala yekê min qedand ev şanoya me ku em pêşkêş bikin. Min dixwest ku ez gelek tişt ji li kesayeta xwe yê di şanoyê de zêde bikim ku Ez bibim bi rastî ez wê kesayetê di şend deqê de nas bikim ku ez bibim ew. Yanî di jiyana xwe de jî di wê demê ku şano ez ê pêşkêş bikim di jiyana xwe de jî ez ew bim. Yanî şano divê ku rola ku tu pêşkêş bike divê ku tu jê hez bike. Heya ku tu karibe wê rolê bi awayekî herî baş pêşkêş bike. Ez jî min ji deriya gelekî hez kir kesayeta min yê di şanoyê di çeper de. Ku min dixwest destpêkê min nedixwest ku ez gelek guhertina lê zêde bikim ji ber ku min ji wê hez kiribû ku ew çawa destpêkê çawa bû ez niha jî wê pêşkêş bikim. Lê piştî ku min nas kir hin tişt şaş hebûn divê ku yani pêşkêş pêşketin di min je di min de jî çêbûye divê ku pêşketinê di wê de jî çêbikim. Min gelek tişt di wê de jî zêde kirin gelek tişt hebûn şaş bûn min li wê jî kêm kirin. Yanî gelek alîkarî jî min bi hevalên xwe re jî kirin. Ji ber vê yanî vê carê cudayî carên ku beriya vê min pêşkêş kiribûn vê carê ez yanî min hîs kir ku bi rastî ez ê bi demê re bibim şanogerek bi demê re karibim baştir jî pêşkêş bikim û zatî şanoya din jî ez nû tevlê bûm. Ew ez jî bi rêyekê yanî dansê tevlê bûm ez dikarim bêjim him dans him şano. Belê. Em werin cim we Ferîde ez wê bipirsim. Te anî ser ziman te got destpêkê xwendina te di Zanîngeha Rojava ya Zanistên Siyasî bû, Elûm Siyasiyê bû. Ez wê bipirsim. Mesela ne zehmet e ku tu ji beşekî wisa peşdarî beşekî dî bibe. Yan jî ne zehmet bû bi te ku tu vî beşê xwe di zanîngehê de bisekinîne û tu biçi beşekî ji wê bi gelekî cudatir bixwîne. Rast e zehmet e. Lê dîsa me me anî ser ziman me got dema ku hezkirin hebe ew zehmetiyê ku derdikevin pêşiya tên jî ew zehmetiyê hene hemî hêsan dibin. Nema xuya ne. Ji berê de hezkirina min ji sînema re hebû ama derfet nebû ku ser min li Şamê an jî welatekî cudatir ez sînema bixwînim. Ez wê demê neçar mam ku herim zanistên siyasî bixwînim. Te jî hez nedikir ji vî beşî? Min jî hez nedikir rastî. Ey tu temam nake. Ama dema ku derfet çêbû beşekî ku jê hez dikim hema yanî min cih de rawistan. Rast e zehmetî li pêşiya min derketin yani mesela min branşê ku me li zanistê siyasî dibirin di wê salê de ku me biribûn zehmetî li pêşiya me derxistin û bandor jî li me kir. Rast e. Ama dîsa jî wextê me got dema ku hezkirin hebe çi pirsgirêk yan jî astengî werin pêşiya me ro hêsan dibin. Mamosteyên me jî bi me re bûn alîkar an jî hevalê me ew zehmetî hanê hiştin ku hêsan derbas bibin. Belê. Te difikire mesela ez wê bibêjim beşê sînema ji ber ku tu jê hez dike, hezkirina te jê re ji bo çi ye? Meselen tu bixwîne û tu bibe lîstikvan di sînema de an tu bixwîne tu bibe derhîner û her wekî dîtir. Hezkirina min ji sînema re ku pêşerojê de ez bibim derhînerek. Çima ji derhînerên Kurd a ê ku herî zêde bandor li min kiriye Yilmaz Guney bû. Û bi taybet jî filmê Xwînî Yol. Mesela çîroka filmê Yol Yilmaz Guney di zindanê de bû, sînarê xwe danî û diriyekê re ji zindanê xilas kir ew sînaryo derxist li derve hat kêşandin. Ew filmê Yol caîza Cannes stand a sînema li Fransa. Tu binere mesela derhînerekî çawa çi ecêb e, derhînerekî Kurd e. Fe derhînerekî wisa Kurd gerek riyayî were berdewamkirin. Tebayî nake neyê sekinandin. Çawa xwe enerjiya xwe, jiyana xwe xist warê sînemayê di fedayê sînemayê kir ji bona miletê Kurd taybet fe westandineke an jî karekî pir pîroz bû gerek neyê rawestandin fe ev jî bareke li ser milê me bi taybet ciwanê Kurd gerek em vî tiştî rabin yani. Belê. Pir derhîner hene ji lîstikvana derketine. Pir lîstikvan hebûn. Destpêkê gelekî sal ji jiyana xwe di lîstikvaniyê de qedandin. Paşê nas kirin ku tiştek di dilê wan de heye, hezkirina wan bêtir ji derhînertiyê re heye. Îhtîmal heye kesayeta te jî wisa be ku destpêkê tu bêtir lîstikvaniyê nas bike, tu hestê lîstikvan nas bike, gerek derhîner wisa be. Yanî destpêkê hestê lîstikvan, tecrûbeya wî bi xwe jiyan kiribe, zanibe bi çi rê û resmî gerek e tevgerê bike, acizbûna wî, moralî wî, psîkolojiya wî, fîzîka wî gerek çawa tev bigere, paşê dibe derhîner. Tiştekî wisa îhtîmal heye li gel te jî çêbibe? Rast e, dibe ku di pêşerojê çêbibe. Ji xwe ev branşê hanê me bir di werzê yekê de. Mamoste Şêro, mamoste Şêro Hindê wî ev wane dida me. Nêzî 50 skeçî me ew dikir, me ew kir di werzê yekê de. Ji bona naskirina ew lîstikvan, kesayetî lîstikvan 50 skeçên sînaryên cuda cuda. Mamoste mesela ji me re digot digot ne muhim e hûn bi şêwazekî wisa pir pispor ji min re pêşkêş bikin. Digot ji min re ne muhim e. Digot ji min re muhim e hûn nas bikin bê ew lîstikvan çi difikire. Lîstikvan kî yî, çi yî. Ji bona pêşerojê dema ku hûn derhênertiya filmekî bikin te berê ew tecrûba lîstikvaniyê ser te derbas bibe. Got digot dibe ku pêşerojê hûn bibin lîstikvan an jî derhêner an jî cudatir ji beşê sînemayê. Got lê hûn çi beşî jî hilbijêrin di pêşerojê de gerek e û pir pêwîst e ku tu kesayeta lîstikvan nas kiribe, te fêhm kiribe. Ji ber ku tiştekî pir girîng e. Tê di riya wî lîstikvanê hanê re dema ku tu derhêner be, di riya lîstikvan re sînaryê xwe yan jî peyama xwe tê pêşkêşî civakê bike. Fedibe divê tu wî kesayetê hanê fêhm kiribe, nas kiribe heyanî ku tu di riya wî lîstikvanê re peyama xwe bigihînî civakê. Dibe ku di pêşerojê de bibî lîstikvan jî yan jî beşekî cudatir ji sînemayê. Belê. Ka em biçin li dosya xwe temaşe bikin, dubare vedigerin mijarê xwe bi hev re berdewam dikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşiya jî amade ye. Em lê temaşe dikin, dubare li we vedigerin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Hêrs tê çavreş dibe, hêrs diçe roreş dibe. Bêguman gava ku hêrsa mirov radibe, çavê mirov reş dibin û mirov tu kesî pê çavan nabîne. Wê demê mirov dibe ku çewtiyê bike, lê gava hêrs ji mirov diçe, bandora çewtiya ku mirov kirî ji mirov re weke poşmaniyê tê xuyakirin. Heps hepsa mêra ye, qeyd xirxara şêra ye. Şik nîne ku dijminê mêrxasan bi tenê wan dikare bi heps, zindan, qeyd û bendan zift bike. Lê ew tengezarî ji mêraniya mêrxasan tiştekî danaxe, wan mêrxastir dike. Bînerê me ji xwe em ji dosyê xwe jî vegeriyan lê beriya ku dubare em veger mijara xwe mêvanê xwe re berdewam dikin me beşekî yê hemû Tiştê ku di peymangehê de çêdibin, çi ji beşê muzîkê be, çi şano, çi sînema be, di riya vê dosya biçûk de me ji wir daye amadekirin. Em lê temaşe bikin bê jiyanekî çawa li wê dera tê jiyîn, perwerdeyên çawa, her wiha pêşketin û afirandinên çawa di riya wê de hatine pêşkêşkirin, kam bi hev re lê temaşe bikin. Em dubare li we vegeriyan, destpêkê ji we re dibêjim destê we sax be. Tiştekî pir xweş bû ji bona bînerê me jî hate pêşkêşkirin. Spas dikin ji bona wê. Em mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Edhem ez wê bipirsim. Sala yekemîn xelas bû. Bawer dikim di van rojên navberê de yan heyv û heftiyên navberê de wê xebatê wê dîtir jî hebe. Ew xebat çi ne? Û gelo di riya wê de baş e gorî we wekî xwendekar ku pêşniyarekî wisa heye di dema navberê de xebat û xwendin berdewam bike ne wekî navber ji bona we hebe. Hûn kîjan bêtir wekî xwendekar bêtir hez dikin navber hebe an jî di heyv û heftiyên navberê de xebat jî hîn hebe? Bêguman rast em navberê naxwazin. Ji ber di salekê de hertim yanî heta şevê jî Derengî şev jî her tim em li ser amûrê xwe dixebitîn bi hev re. Ji ber ew rihê orkestra werê avakirin û dem jêr divê heta ew amûr fêrî hev bibin, ew amûr dema neh tê jî bêguman pêlkirina têlên wêna eşk e. Heta ew têlê wêna jî nerm bibin, heta destê te fêr bibe zehmetî amûr çiqan hebe hem zehmetî li ser kesayeta te tê çêkirin. Lê ku hezkirina te jêr hebe wê wê wa zehmetiya derbas dikin. Tenê zehmetiyê çi dimînin? Zehmetiyê ku fêrkirin. Tu xwe fêr bike. Ji xwe di bi dawîkirina min îsalê di dawîkirina meha hefta de bû. Navbera me sê meh in. Lê vaye mehek bi dawî bû. Ana jî yekê meha heşta ji xwe Wekî kargehekê em dest pê kirin wekî beşê mozîk nêzî 21 rojî rojê neh saet hemî waneyên mozîkê em ê bibin. Zanist, amûr, dîsa dîrokê mozîkê bi giştî. Lê vê carê bi awayekî çi ders pir kirine rojê neh saet. Yanî di nava 21 rojî de em ê 108 û neh saeta em ê dersa bibin. Di nava 21 rojî de ji yekê heyva heşta dest pê dike heta 21 22 heyva heşta bi dawî dibe. Dîsa navbera me dest pê dike nêzî mehekê ye û di nava meha deha de ama kîja roja meha dehayê çendê meha dehayê ne diyar e. Sala me nî duduwa dest pê dike. Ji ber xwendekarên nû jî hatine. Ji war jî wekî ezmûnekê a qebûlkirinê di nava peymangehê de were çêkirin. Beriya derbasî ezmûnê bin wek waneya bidin wana hinekî naskirinê di aliyê deng de, nota de te dît ezmûn vê car hindekî zehmettir kirine. Ji ber kesekî bêjin ne heya li kes derbasî peymangehê be, kesekî ku hindekî astayî na hebe, hinekî muzîkê nas bike, hinekî herî zêde li amûrekê dixîne, guhê na di aliyê ritimê de baş be, Tempo cemê baş bi ji ritimê nekeve. Ev tiştê hanê jî tiştine sereke ne. Bekelorya jî pêr hebe û pileya eynî bekelorya jî ne kêmî 50 be. 50 sedî be û jor de. Ev tiştine mesela bi armancê wan hebûn, tiştê bingehîn bûn ku ji bo qebûlkirinê jî û pir tiştên din jî hebûn. Lê ev tiştên esasî ne ku di beşê muzîkê de taybet were qebûlkirin. Ji xwe di nava wê Kargeha hanê dijî wek manî ser ziman wê bêhtir ev navbera hanê ku me stend wê dersê me dîsa hin hin ders werin dubare kirin û hin jî zêdetir dibin. Meselen em di nava vê 21 rojê de em ê derbasî meqamatê muzîkê bibin. Berfireh in. Hinekî jî em bêjin zehmet in jî lê em ê wê jî derbas bikin. 21 roj em ê derbas bikin çawa mabe. Rastê wê zehmetî hebe, wê hinek acizî jî çêbibe. Tu bike neke barek jî li ser piyekî çêbibe ji ana de. Ji ber piştî dawîkirina sê sala, çar sala wê barekî bar bê ser piyê me. Hem di aliyê civakê de, hem di aliyê muzîkê de, hem di aliyê pêşxistina muzîka kurdî de. Ji ber barê orkestra ne barekî hêsan e. Belê. Di sala yekemîn de Edhem xwe di pêşerojê de di kû derê dibîne? Heta roja îro ne diyar e. Ez dikarim vê bibêjim. Ji ber hîn jî ez di nava muzîkê de digerim. Ya herî baş ji bo min çi ye? Lê ez giham armanca xwe. Armanca min çêlo bû. Amûrekî ji bo min dengê na rastî jî cuda tê. Dengê na hinekî wilo qalin tê, dengê na ji bo min pir cuda tê û hestekî pir cuda dide min. Ama zehmet e jî di heman demê de. Rast e xweş e, rast e hezkirina min jî heye, ama zehmet e. Lê bi riya wa zehmetiya. Ez ê bihêlim hezkirina min bandorê li wê zehmetiyê bike ku ez xwe li pêş bixînim. Ez wê zehmetiyê jî derbas bikim. Yani tiştekî hêsan tune ji xwe. Însan dema tê dinyayê jî hêdî hêdî heta mezin dibe zehmetiya dibîne. Ê amûr jî eynî tişt dikare roj bi roj dema tu li ser kar bike ew amûr ha fêrî te dibe, fêrî rihê te dibe, fêrî wî destê te dibe, xelas destê te jî û guhê te jî fêrî wê amûrê dibe. Ji ber amûra çêlo jî tiştekî din jî tê de heye. Tişta yenî sereke çi ye? Eno perdeyê wêna tune ne. Wekî tembûrê perden ew xêzê reş ser tembûrê derê na hene belkî te dîtibe. Lê çêlo newloyî bê perde ye. Bê tehdîd kirine. Awaya te bi guhê xwe fêr dibe. Belê. Te nas bike cêwa nota li kure, cêwa elemeta li kû de kê, elemet li kû de elemedê. Ew yeka hanê dihêle te pêş bikeve û înşallah ez demê pêş de em ê bigihên cê pêşerojek em civaka xwe rastî jî xwedî li wê civakê derkevin û em wê civaka xwe ji nezaniyê ber bi zanebûnê bibin. Belê em jî di wê hêviyê de ne. Em werin cim we dorbîn ez wê bipirsim. Tu jî wekî jinekê, jinekî ji Rojavayê Kurdistanê ye, bi temenê xwe hîn ciwan e. Pir sal ji emrê te yanî hêj heta astekê sal nîbaş ji temenê te di xebatên yê hunerê de, yê fêrkirin û perwerdehiyê derbas bûye. Tu bi xwe jî pêşeroja xwe çawa dibîne? Niha wekî armanc ji bo jiyana xwe te çi dayî pêşiya xwe? Bi xwe yanî li gorî hunerê ku ez fêr bûmî ez niha nikarim xalekî ji xwe re diyar bikim ji ber ku huner behrek e yanî deryayek pir mezin e û tiştî ku min jê girtî yanî gelek biçûk e yanî hîn wekî dibin dilopek min jê negirtiye. Û her huner jî ez çiqas fêr bim ez nikarim yanî bim ev yanî ev tenê bes e. Huner yanî me got deryayek e yanî ez çiqas fêr bibim Yanî her ku diçe zêde dibe, fireh dibe, mezin dibe. Lê yanî hezkirinê min gelekî ji lîstikvaniyê re heye. Ji ber vê yanî ez dikarim xwe yanî di pêşerojê de weke lîstikvanekî jin yê Kurd lîstikvanekî bi navdar di cîhanê de bibînim. Bi taybet Ez hewl bidim her tim li ser xalekî bingehîn yanî kar bikim yan jî li ser wê xalê bêm navderkirin li ser wê xalê xwe navder bikim ku yanî bi taybet ku ez ji Efrînê me yanî ez êş û zorê ku gelê me Efrînê kişandî ez pêşkêş bikim yanî ez Yani ez bibim jineke Efrîniyê Kurd, ez bi wê navê bim navderkirin ku ez wê hunerê pêşkêş bikim, wê hunerê bi derdorê bidim naskirin, wê hunerê bi cîhanê bidim naskirin. Belê. Tu jî di jiyana te de wekî nimûne yan jî pêşeng heye ji jinekî şanoger be, heger ser asta Kurdistanê be yan Rojhilata Navîn yan cîhanî be? Bi xwe ez bes mirovek bî şanoger ez gelek jê hez dikim. Pêşengên min jî ez dikarim bêjim hevalek ez wê nas dikim lê ne gelekî navdar e. Lê ez derketina wê ser dike gelekî hez dikim. Yani dema ku ew derdikeve ser dike ez xwe di wê de dibînim. Yani ez dibim hev ez im ne ne ew e. Bi xwe ew jî heval sime ye ez nizanim kir Wan wê nas dikin lê na. Belê. Lê yani ez gelekî ji wê hez dikim bi rastî jî yani ez wê mîna pêşengekî ji xwe re dibînim ku ez di pêşerojê de dema ku ez derkevim ser dikê ez bibim jinek mîna wê ez bibim jinek bi fikir û yani bi fikira wê bi yani ez gelekî ji wê hez dikim û ez dikirim wê mîna pêşeng ji xwe re bibînim. Belê. Ez wê ji te bipirsim Biryam Herincû Ferîd, di nava civakê de jî hûn wekî jin erk û misyonê xwe çawa dibînin ku hûn xebatên yên şanogeriyê, yên hunerê, hemû beşên ku dibe ku civak ji bo jinê û ciwanên dîtir jî nexweş û qedexe dibîne, hûn erkê xwe çawa dibînin ku hûn êdî vê fikra hanê bidin guhertin? Bi rastî yanî di nava civakê de jî bi taybet jinê ku bi hunerê Yanî zêde kar dike yan jî hunerê di jiyana xwe de pêk tîne. Di civakê de em dikarin bêjin ne hezkirî ye yan jî hemû civak li dijî wê derdikeve û ev dijî ji demên borî yanî ji demê berê de heya niha bi me re pêş ketiye. Lê ez dibêjim dema ku tu ji hunerê hez bikî, dema ku jinek tu jinek bê hezkirina tu ji hunerê re hebe û tu zanibî ku tu dikarî. civakê bi rêya hunerê pêş yanî pêş bixe, tu dikarî vê pirsgirêkê bi rêya hunerê ji nav civakê rake, tê her û her berdewam bike û her ku pirsgirêk zêde bibin, her ku tu yanî tu hîs dikî ku erkê te zêde dibe, her ku tu hîs dikî ku divê vê karê te kirî encam baştir girtiye yanî helbet pirsgirêk zêde dibin lê çareserî jî li hember wê pirsgirêk ne dertên. Bi rastî yanî em weke jin yanî bi taybet yên hunerê hez dikin jî yên hunerê pêk tînin di civakê de gelekî zor û zehmetiyan dikişînin yan jî ez mîna şanoger dema ku ez dibêjim ez biçim vê şanoyê li filan derê yanî pêşkêş bikim Çi tu jinekê û tu çawa biçê û tu çawa hunerê û û here vir bixwîne û yan jî hane bike ji hunerê baştir e. Lê na ez dibêjim ku huner yê herî baş e û bi rastî rêya hunerê wê bibe rêya çareserkirina pirsgirêkê civakê. Belê. Ferîd em ji bona te jî xewn û xeyalê te ji bona pêşerojê nas bikin hem yê te û yê malbata te jî. Ji ber ez bawer dikim malbata te îhtîmal heye matmayî ma ku ça Ferîd ji beşekî dev jê berda derbasê beşekî dî bû. Xewn û xeyalê te ji bo te û malbata te çi qîse hêvî di kesaya te de dîtiye ku di pêşerojê de wekî te Yilmaz Guney ji bona xwe pêşeng dîtiye ku di pêşerojê de tu şopa wî berdewam bike û xebatê wî jî bide berdewamkirin. Rast e. Xewnek bû ji min re ku ez tevlî peymangehê bibim taybet beşê sînema. Malbat berê dizanîbû ku kêfa min ji beşê sînemayê bi taybet re tê. Dema ku beşê sînemayê derket yanî wek agahiya we berê jêr hebû ku ger tiştekî wisa hebe ez ê beşê xwe bisekinînim pir ecêb ji war nehat. Berova jî kêfa we hat ku beşekî kêfa min jêr tê min ji xwe re hilbijart. Wek yanî Pêşeroja xwe çawa ez xeyal dikim derhînerekî şoreşger ji bona welatê xwe an gelê xwe çanda xwe dîroka xwe fikrekî demokratîk fikrekî famînîst di filmê xwe nîşan bide bi taybet jî mesela niha ekolojiya parastina ekolojiya de gelek war hene Di warê şoreşgerî de ku mero tevlî filmê xwe bike yan jî gelek tişt hene gerek wek bi erebî dibêjin teslît do ser wanakê bike ku werin pêşxistin yan jî werin guhertin di civaka me de. Tiştên ku hatin guhertin an jî hatin pişaftin di civaka me de gerek werin sererastkirin. Ev jî di rêya peyam min re di rêya filmê xwe re tê nîşan bide. Ez pêşeroja xwe wisa xeyal dikim. Belê. Vê guman spasiya we dikin ji bo peşdariya we. Saeta we xweş be. Bi hêviya ku sala we yekemîn wisa serkeftî derbas bû, her sal û her gav û wextê we jî bi serkeftin û dewlemendiyên pir mezin werin derbaskirin. Destê we sax be ji bo her axaftinê ku we aniye ser ziman û spas ji bona peşdariya we. Gelek spas. Gelek spas dikin. Bînerê me ji xwe em bernameya xwe jî bi vê klîpa ku ji Peymangeha Bilind ya Hunerê ya Rojava derketiye bi navê Bêzar e. Em pê bernameya xwe bi dawî dikin. Ji bo we jî dibêjin gelekî spas ku heta vê kêliyê we li me temaşe kir. Hûn her şad bin. No. Berxana gulxêka Bez berdaye lo nav darêka Kar berdaye lo nav darêka Çavê bêzarê lawêka Nar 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 bêzarê Sêva sorê lo gul ya nar.